Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Tar tar qorzîk qorzîk cade ez meşiyam. Dengê xelkê dihat min min li wana guhdar dikir. Ez hemi derê digeriyam bi miryarê dikeniyam. Peynûs di destê min de çima û çima miyaz dikir. Êgê pevçûn dikirin, êgê radibûn hev, êgê wan av cî dikirin, êgê wa berdidan hev, êgê erebok didehfandin wan dikirin miriya. Ji sibeha heta êvarî li tara digeriyan. Min gelek gelek dîn dîtin berdayî bûn li tara ew ku cika bibûn nîstka xelkê û zaroka êgê birçî bû bêxwedî bû û êgê xwas bû. Hema baz didan nav cada. Min gelek dîtin pars dikirin û digeriyan nav mala êgê rûniştî bû li ber camiya. Êgê pere didan wa û êgê ber didan wa. Êgê mator bi kirê didan xorta û zaroka. Radiştin kêra û disekinîn serê qorzîka. Her kes cengê dikin bi aştî bi bi şaştî bi. Terîş tara din werîs û gelka gelka kêm kir. Tiştê nayên gotin nebêj kin bik bes dirêj bik. Gelek tişt hebûn li pişt van tiştan min fêm kir. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Cade, dîwar û derî van min dikirim girî. Çîrok û birînê xelkê gişa li min dirî. Min nas kir ez kî bim çi dixwazim jiyanê. Ez nesekinîm û meşiyam di vê riya bêdawî. Dengê min ket hengê min şerê miriya kir. Dengê min ket hengê min şerê gota xwesta kir. Hestê min ramanê min dînbûna min mihar kir. Min xwe bi omîdê girt bi hemî zimanan bang kir. Min gelek tar dîtin tije kortal û koncan. Min gelek tar dîtin tije qirêj û gemar. Golê avê, tenekê zibalê mişt bûn avê tîbûn serê cadê li ser dîwara datnîn got naxiyim li tecîrê danîbûn li dar girês milvê dên memnû neqişandî bû li ser cama di hundirê dikana mişt bûn qirasê zilama tarê kurmanca îro mişt bûn bi zaroka xort betal in û manin li serê qorzîka goştê kera bafûn nehas. Êgî navî wî derket û êgî qûna wî derket. Êgî qîza xwe bi zorê dan yekî bê dilê wê. Yan wê firotin tirkî yan wê ji xwe re kirin berdêrî. Ev jî yanî geh derbas dibe bi paqijî û geh derbas dibe bi qirêjî. Kî çi gotinê dibêje bela dibin hemû derê û xelk bawer dikin jî. Tiştê nayên gotin nebêj kin bik bes dirêj bik. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Cade, dîwar û derî van min dikirim girî. Çîrok û birînê xelkê gişa li min derî. Min nas kir ez kî bim çi dixwazim jiyanê. Ez nesekinîm û meşiyam di vê riya bêdawî. Dengê min ket hengî min şerê miriya kir. Dengê min ket hengî min şerê gotina xwesta kir. Hestê min ramanê min dînbûna min mihar kir. Min xwe bi omîdê girt bi hemî zimanan bang kir. Bang kir. Min bang kir. Min bang kir. Dengê tarî. Belê. Dem baş. Guhdarê min ên delal û hêja. Îro û anha ez bi we re mim. Şerîfo Layê Tarê li ser programê min navê wî Dengê Tarê li ser. Hêvî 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 FM FM FM. Îro wê dengê tarê tar tar mal mal wê bigere. Wê dengê xelkê bigihîne we. Hûn ê li wan guhdar bikin. Hûn ê nerînê wa, êşê wa guhdar bikin. Hûn ê nerîna xwe di wan de bidin. Ev programê min dengê te ye. Ji bo te ye. Ev programê min li ser jiyana te ye. Ji mir dilê xwe vek. Çavê xwe bigir û biaxiv. Êşa te çi ye? Jiyana te çi ye? Tu ji ku yê? Biaxiv. Îro programê min ji bo te ye. Ji bo te ye. Ji bo te ye. Di destpêkê de dikare xwe ji min re bide naskirin? Ez navê min Qana ji taxa Aşûriyê. Ser çava Qana. Ez talibê bakalorya me. Her bijî. Ez dixwînim ana. Qana, çi problema mezin tu dibîne ana di jiyana te de derbas dibe di vî wedayê zehmet de? Destpêkê de di vê jiyana ha de yanî em dibînin xortên me têne kuştin. Em nema dibînin ew kêfa berê yanî kêfa zarokayî berê em şara de nema dibînin. Berê rûniştin hebû ana rûniştin nema giş reviyan ti kes nav me de nema. Berê em çûn civatekê me dît dora me dagirtî bû. Rewş xweş bû. Ema ana em kesî nema dibînin. Serê şarekê de belkî malek mabe. Me hemû kade ji malê xwe qerax ji xerîban re hiştin. Berê em dadiketina şarê em dadiketina nava sûkê de. Me dît û alem nasê me bûn. Em zanin ji Qamişlo ne, em zanin herkek ji ku dirê ye. Distê me li banî dima, silavê me li banî diman. Niha ke em dadikevin me ji hinek xerîb dibînin dora xwe. Em nema wan nasê xwe kevin dibînin. Ez rewşa xwe wilo dibînim. Yanî wedayê dilo de nefsîkê ji min re çêdike û keabet mir çêdibe ji vî wedayê ha. Yanî em ne avê dibînin ne keherebê dibînin bes ev giş jî 40 salê me em di bin zilmê de mane. Berê em derdiketin yanî heya saet 12 yek du sê herê me li me nedipirsîn. Roj xweş bû li derve. Saet 11 ji nûka em derdiketin. Bes nihakê dibê saet heft Divê em giş di malê xwe de bin. Weda gelekî xirab bûye. Yanî xetif çêbûye, dizî çêbûye, rab çêbûye, kuştin çêbûye. Tu dimeşê li dora xwe ser cihekî dimezêne heta ku di gava xwe didê. Yanî ew eman nemaye xelas çû. Em nema zanin çi bikin vê cih. Ew lawkê tara we xwe şeniqande û çi meselayî bû? Ew lawik kurê layê xalê min bû. Yanî layê xalê min xwe şeniq kir. Weda wî xweş e. Tiştek jê kêm tune. Bes çi ka ji qehra ye, ji nefsiyeta keabetê ye xweşeniqand yanî bes heya ana ti kes nizanê ber sebeba yî çi ye. Bes ino her tişt mutewefir bû jê re. Bes em dibêjin ez ji xwe re dibêjim ino ev tiştê ha bû ji vê wedayê ha, ji vê keabeta ha berê derdiket lîst ji xwe re. Bes got derkevê ti kesî nebînê. Keabet pêr çêdibe. Dibîne gişt çin ew tenê ma. Dengê tarî. Ê giha rol dîlana ye, li kêf û gerê ye. Ê go li tara dimeşe, çavê wî li diziyê ye. Ê go ji fediya êşa kêmaniyê westiya ye. Rûyê xwe nî bi ra li pişt maskê veşartiye. Kî zane ji hundir de tu saxî yan tu mirî ye. Yan rê li ber te vekiriye yan bi kevra girtiye. Yan îro tu bi kêf e. Yan îro tu bi girî ye, yan jiyan li te nerî ye û yan te xapandî ye. Ev cenga taxê ye. Hinek dikin û hinek dixwin. Fêm bik, nas bik tu çi dixwazî jiyanê. Bikin bi êşa xwe. Wê na dûr bik ji xwe. Ev dengê tarî ye. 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 Di cîhanê de her mirovek xweziyê wî hene. Îro ez, Dez Denîz û Şerîf Omerî em dixwazin ji we re xweziyên xwe bêjin. Bêje Şerîf, bêje. Ah, belê. Xweziya min hemû milet azad bibe, Kê li ser rûyê zaroka winda nebe, Aştî weke vî li jiyanê bela bibe. Şer û kuştin tune be. Xweziya min hemû milet azad bibe. Kel li ser rûyê zaroka min dane be. Aştî weke vî li jiyanê bela bibe. Şer û kuştin tune be. Xweziya min bi wê dinyayê biguhertana Reş û tarî xerab ji dilê me derketibana Kes ji kesa aciz nebûya Tolerans û hurmet ji dil û can bûna. Xweziya min cîhaneke bê şêr û bê xwîn e. Êdî kuştin em bê petrol, gaz û pere nemînin. Xizel û dewlemend li yek sofre bi hev rûnin. Cudatiya polan ji holê rabin. Xweziya min mirin tenê ji kal bûne bûya. Ne ku yek yek din bikuja. Xweziya min cîhan gul û gulistan bûya. Di nav de zarok bi ken û coş bileystibana. Xweziya min bindest û tund li ser jinê rabe. Cudahiya jin û meran êdî nebe. Ti kes li dijî hakiyan bideng nemîne. Her kes xwe bilivîne û bertek nîşan bide. Xweziya min kes bo reng ol ziman û ramanê xwe êdî neyê darizandin. Xweziya min pir şand dilê dinyayê belav bibe. Mirovahî qezenc bike hestû ji halê rabe. Xweziya me ne yek hene du do şerîfo. Xwezi hemû xweziyên me bi cih were. Welatê me ji rizgar bi aştî belav bibe. Kes ji kesê êdî aciz nebe. Xweziya min hemû milet azad bibe. Kê li ser rûyê zaroka min dane bê. Aştî weke bîr jiyanê bela bibe. Şer û kuştin tune. Xweziya min hemû hevalê min bê kul û derd bana. Ro bi ro pêş kevin hemî dema ne dûrî min bana. Xweziya min di dua zanî baya jev hez kirbaya. Û evîn di navbera dilê wa de sêwî nemaya. Xweziya min 702 ji bîra min çûbaya. Xweziya min li jiyanê min wê nas nekirbaya. Xweziya min dermanê penceşêrê peyda bibaya. Çi mirovê bi nexweşiya pîs keve rehet bibaya. Pîrekek li Frîqya digrî bûyî wek dîna. Layê wê di nav destê wê dimiriyê ji birçîna. Xweziya min ew zarok ne reş ba bera pisîkek ba û bera li Ewropa ba. Ma gelo wê wilo bibaya. Xwezî birîz mirba ma min ê gelek tişt kiriba. Min ê xatir ji malê xwestiba, min ê maçî ca xwe kiriba. Min ê dengê hemû heval û dijminê xwe kiriba. Min ê xatir ji hemû stran û helbestên xwe xwestiba. Xweziya min dem vegerib Xwedê ez nedibûm rapçî, ne dêşiyam û nedigriyam û min nedistrab kurmancî. Xweziya min Xwedê xweziyê min bi cî bîne. Xweziya min ez hew miletê xwe bindest bibînim. Xweziya min hemû milet azad bibe, kên li ser wê zaroka winda nebe. Aştî weke vî jiyarê bela bibe, şer û kuştin tune be. Xweziya min hemû milet azad bibe, kên li ser wê zaroka winda nebe. Aştî weke vî jiyanê bela bibe, şer û kuştin tune be. Gelek mirov di jiyanê de bê xwezî ne, mirî ne. Ji mirinê pîve kî kare rêka xweziyên me bigire? Min gurzek xwezî di dilê xwe de çandiye. Lê nizanim çima xweziya welatê min ji gurza min tevî xweşiktir e, naziktir e. Şêrîntir e. Xweziya min hemû milet azad bibin, kên li ser rûyê zaroka min danebe, aştî weke vî li jiyanê bela bibe, şer û kuştin tune be. Xweziya min hemû milet azad bibin, kên li ser rûyê zaroka min danebe, aştî weke vî li jiyanê bela bibe, şer û kuştin tune be. Dengê tarî. Navê min Raman e, ji taxa Neqilberî me. Wellahî ez dibînim eman tune ye. Em bi tirs dimeşin. Di rehm em dimeşin. Em nizanê çi me re çêbê. Ey lehzê de yanî tevcîr sûkê de çêbê, tevcîr taxa de çêdibê. Yanî em nizanin bimeşin em ji tevcîra de ditirsin. Yanî ser ser emanê ino dizî çêbûye, teşlîh çêbûye. Va beriya sê roja li Harama du zarok in şarê dişxur dilîzin tibê di esrê de ye. Tên ser motor, du motor in seyare di pişta we ye. Tên dirajina we her du zaroka ne yek jî yanî di esrê de dirajina her du ka û dibin. Duho jî ratibê ansata û staza wana didin. Keçikek heye ansê ye çê ratibê xwe dibê 24 hezar çentê wê de ye. Keçik jî muraqebe wê diraqibênin. Keçik derdikevê dîsa ser motor didona. Pey re xur diçin dirajin çenteyê wê direvênin. Pere, telîfonayê heta hewiya wê her tiştê wê çenteyê de bû raştina çente û çûn. Ino ne di nîvê şevê de ne ino biro çêdibê. Alem sax dibînin vî tiştî. Alem sax Çîrokê xelkê dibihîzim û wiha ez pêş we dikim. Tar tar, mal mal. Behsa we dikim. Li her derê digerim û jiyana wan a pêş we dikim. Li civata, li dikana, li sikaka pirsa we dikim. Meşakil pir in. Yanî meşakil di herê ku de yanî pir in bes yanî min tiştek bi çavê xwe dît min yanî min tesewir nekirin û bigihê heya vê dereceyê. Torek beriya fetrakê tora maaşê xwe standiye tê malê. Di vê malayî de hinek tên demançê dixine serî de dirajin perî û diçin. Ber çavê min çêbû teşlîh. Xwedê bira ew probleme meşakilê me pir in. Yanî em nema zanin meşakil gelekî pir bûne ba me. Her roj tiştek di do sê mişkilek di do sê cem me çê dibin û bûye tiştekî adî cem me. Yanî em ne ew tiştekî gelekî zêde bes ewa pir zêde ba me. Zarokê me ku em çin war diştexilin bi uslûbekê unif li me vedigerînin. Dengê xwe bi ser me de dixin. Em dibînin û teqlîda hingî tişta dimeyzên wek eflama tiştê wilo. Heta ber şerd û tiştê wilo de dirajina tepa dikin bê Rûsî di şar'a de teqlîda şer dikin. Yani yek xwe bixê serê qorziyê de. Ba dike û dengê xwe dihilde wî dî jî dirajêrî baneka reş dêne Allahu Ekber xwe dike wek Daiş û dengê xwe ba dikin û yanî tiştekî gelekî zehmet e ji me re. Ev ev tiştê hebe ser wa biesirîne sibe di musteqbelê wa de. Em ser vî tiştî gelekî aîz in û em naxwazin ev tiştê ha çêbe û em dixwazin ji her kesî ku zarê xwe we'î bikin û wa bidin riya rast. Ne ku ev heyata unf ji war gelekî ne baş e û ji me re jî ne baş e. Bi ku tesîr li me be û tesîr li wa jî bê sibe. Her mal ev mişkila wê jî heye. Belê, ez jî dibînim bi rastî tar tar mal mal ez digerim, ez dibînim zarok teqlîda van tişta dikin û di rojê bê de wê gelekî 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 tesîr van zaroka hebe. Em nizanin eya lehze de qezîfe kurê me. Yanî berî fetrekê em di mala xwe de bûn. Yanî tiştek tune bû, me dît qezîfe hatin. Yek pişt me ket. Keç mextûb bû, hate kuştin. Mir ber wê qezîfeyê. Derê di devê derê xwe riştibû, ew ca xwe bûn. Dê birîndar bû û keç mir. Û qezîfek jî çû. Muhamî ket nigî wî jê bû. Li ber vî wedayê ha de em bi gelekî têişin. Ji ber ku yanî nasê min e û nasê te ye û nasê vî dî ye em gelekî pê têşin. Tiştekî gelekî nexweş e ji me re. Em nema zanin eya lehza de çi serê me we. Em dimeşin şarayê de ji hevdû dibêjin wela wê sibe tevcîrek çêbê. Îşae jî hene bes heya rastî jî. Û heya ana jî weda cem me mitwetire gelek. Em namaza eya lehze de qedera me hatibe. Dengê, dengê, dengê. Tarî, tarî. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Tar tar qorcik qorcik cade ez meşiyam Dengê xelkê dihat min milwana guhdar dikir Ez hemi derê digeriyam bi miryarê dikeniyam Peynûs di destê min de çima û çima miyaz dikir Êgê pevçûn dikirin êgê radibûn hev Êgê wan av cî dikirin êgê wa berdidan hev Êgê erebok didehfandin wan dikirin mirya Ji siba heta êvarî li tara digeriyan Min gelek gelek dîn dîtin berdayî bûn li tara Wekû cika bibûn nîstka xelkê û zaroka Êgê birçî bû bê xwedî bû wê gixwas bû Hema baz dida di nav cada Min gelek dîtin pars dikirin û digeriyan di nav mala Êgê rûniştî bû li ber camiya Êgê pere didan wa û êgê ber didan wa Êgê mator bi kirê didan xorta û zaroka Radiştin kêra û disekinîn serê qorzîka Her kes cengê dikin bi aştî bi bi şaştî bi Terî ji tara din werîs û gelka gelka kêm kir. Tiştê nayên gotin nebêj kin bik bes dirêj bik. Gelek tişt hebûn li pişt van tiştan min fêm kir. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Cade dîwar û derî van min dikirim girî Çîrok û birînê xelkê gişa li min berî Min ez kir ez kî bim çi dixwazim jiyanê Ez nesekinîm û meşiya bi vê riya bê dawî Dengê min ket hengê min şerê miriya kir Dengê min ket hengê min şerê gota xwesta kir Hestê min ramanê min dînbûna min mihar kir Min xwe bi omîdê girt bi hemî zimanan van kir Min gelek tar dîtin tije kortal û koncan Min gelek tar dîtin tije qirêj û gemar Golê avê tenekê zibalê mişt bûn avê tîbûn serê cadê li ser dîwara datnîn got naxiyim li tecîrê danîbûn li dar girês milbê dên memnû neqişandîbû li ser cama di hundirê dikana mişt bûn qirasê zilama tarê kurmanca îro mişt bûn bi zaroka xort betal in û manin li serê qorzîka goştê kera bafûn nehas Êgî navî wî derket û êgî qûna wî derket. Êgî qîza xwe bi zorê dan yekî bê dilê wê. Yan wê firotin tirkî yan wê ji xwe re kirin ber dêrî. Ev jî yanî geh derbas dibe paqijî û geh derbas dibe bi qirêjî. Kî çi gotinê dibêje bela dibin hemû derê û xelk bawer dikin jî. Tiştê nayên gotin nebêj kin bik bes dirêj bik. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket. Hekî min nav xelkê de hawar kir. Ez nesekinîm li tara, li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Cade, dîwar û derî van min dikirim girî. Çîrok û birînê xelkê gişa li min derî. Min nas kir ez kî im çi dixwazim jiyanê. Ez nesekinîm û meşiyam di vê riya bêdawî. Dengê min ket hengî min şerê miriya kir. Dengê min ket hengî min şerê gotina xwesta kir. Hestê min ramanê min dînbûna min mihar kir. Min xwe momîdê girt bi hemî zimana bang kir. Bang kir. Min bang kir. Min bang kir. Hêvî, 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 FM.